داویا ساله بو اتفاقی تک چون نوسای نا yani li gor nerina me ev pêvajoyekî hazirtiye bû yani ev pêvajoya derbas bûyî pêvajoyekî gozemîn bê hazir kirin em her baştir rewşa xwe bizanin em tabiata van pirsgirêka çiqas e ciddî çiqas kûr e em bizanin yani tê bîra me mesela destpêkê hinek rêxistin hebûniye navnetewî belge pelek ji me re anî bû digot hindirê 21 bir de 21 roj yani wisa roj jî tehdîd kiribû hindirê 21 roja de wê gavayekê veya bi gavaya dudiya veya bi gavasiya yani müstehîl e niha jî yani em bi ısrarin ku em yani diyalog bikin pirsgirêkê xwe bi awayekî aştiyane û demokratîk çareser bikin lê di vê salê derbasbûyî de bûyerê Gulsûrî jiyan bûn diyar kir ku ne wisa hesane wê dem bixwe em hemû gerek hewl bidin ku em vê demê kim bikin ji bo ku em Sûrî ji vê aloziyê derxînin ev ê jî berpirsiyatî dikeve ser hemû tarafa de yani dikeve ser tarafê hikûmeta ya demkî jî dikeve aliyê me de jî dikeve ser hêlê navnetewî gelek faktor di Sûrî de hene yani ji bo jî bi vî rengî me re nikaribin irxînin ev itîfaqê têk neçûyî na em bilakis em dibêjin destpêka 2026 hîn pêtir dibe ku hîn yani gavên şînber bên avêtin yani mirov kare wiha bêje yani bû bingeh pêvejoya 2025 ji bo em biçin itîfaqî û li hevhatinekî rast bingehekî ava kir